Li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 10 hêzên çekdar hene. Hin ji wan yên rejîma Esed û bi ser ve ne û hinek din jî yên Partiya PYD yan yên Xiristiyanan yan jî yên hozên Ereban e ku PYD dibêje ew jî beşek ji hêza wan e. Hêzên Senadîd yên hoza Şemer ya Ereban li navçeya Til Koçer heta başûrê gundewarê Rimêlanê yê Cizîra Rojavayê Kurdistanê dimînin. Ew hêz ji endamên eşîreta Şemer pêk tê û li gorî serkirdeyên wê hêzê wan zêdetirî 3000 çekdar hene. Çekdarên hêza Senadîd dibêjin ew şerê DAIŞ dikin û berevaniyê di ber devera xwe de dikin. جيش الصناديد أو قوات الصناديد هي قوات مدافعة. Hêzên Senadîd hêzeke berevaniyê ne. Tu ecendayeke siyasî li piştê nîne. Pişt re rewş hat guhertin û me berevanî di ber xwe de kir. كانت في البداية. في البداية قام تشكيل أو ما يسمى بتنظيم الدولة بالسيطرة. Di destpêkê de DAIŞ dest danî li ser hin deveran. Piştî ku me zanî rewş xirab e, me hêzên xwe dane hev û em dibin dirûşma berevaniya Cizîrê kom bûn û me şerê DAIŞê kir û me hinek çekdarên wan jî girtin. اشتباكات مسلحة بيننا وبين التنظيم. Serokê Hoza Şemer Himêdî Dehamil Hadî ku di heman demê de hevserokê Kantona Cezîrê ya ku PYD ragihandiye beriya kêmtirî ji mehekî di hevdîtineke televîzyonê de ragihand ku ew kesê desthilata Şamê di dest de be, Hesekê jî di dest de ye. والله كلامي اللي قلتيه من يحكم دمشق يحكم الحسكة كلام صحيح. نعم. وما زلت أنا في هذا الكلام موجود. والإدارة الذاتية هي تطوير للإدارة المحلية اللي كانت في سوريا أيضا موجودة، كان في الحسكة إدارة محلية. Piştî radestkirina rejîma Esed ji gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji bo Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD gelek hêzên çekdar li deverê hatin avakirin. Ku ji bilî hêza Hoza Şemer, Xiristiyanan jî hêzek bi navê Sotoro ava kirin û her hêzek alek ji xwe re bilind kir û destê xwe danî ser deverekî û her hêzeke çekdar qebûl kir û tenê rê li pêşiya vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê digire.